Tecrûbeya Kurdên Rojavayê Kurdistanê temaşevanên hêja bi Amerîka re bi rastiya ji we re bêjim zêde ne baş e. Yanî binêrin heta ku şerê DAIŞ'ê hebû pêwendî gelekî germ bûn. Kurd pişta herî xurt bûn. Hem ji bo Amerîka hem ji bo welatên Rojava hevpeymanên herî durist bûn. Sibê heta êvarê welatên Rojavayî Pesna camêrî, dilsozî, wefadarî û qehremaniya Kurdan didan di şer de. Lê piştî ku Beşar Esed reviya Mosko û Ehmed Şer'a bû serokê Sûrî, pêwendiya bi Kurdan re weke berê bi rastî germayî tê de nema. Hêdî hêdî desthilatdariya Kurdan li Bakurê Rojhilatê Sûriyê û li Rojavayê Kurdistanê lawaz bû. Hikûmeta Sûriyê êrîşî Kurdan kir. Amerîka bêdeng ma. Kurd bi tena serê xwe li meydanê man û şer kirin. Bi qasî ku karîbûn herêma xwe parastin, bi hezaran şehîd dan, birîndar û esîr wendayî dan bi rastî. Kurdên Rojhilatê Kurdistanê nexwestin bikevin wê rewşa Rojava. Eşkere ji Amerîka re gotin, garantiyeke nivîskî tune be em nakevin nava şer. Tirkî jî bêdeng Nema. Dengê xwe bilind kir û got, ew qebûl nakin ku hêzên Kurdî derbasî bajarên Rojhilatê Kurdistanê bibin û şerê hêzên Îranê bikin. Şeva din Donald Trump serokê Amerîka dibêje ew naxwaze hêzên Kurdî biçin nava axa Îranê çima dibêje ez Kurdan hez dikim.